Yan baş var nêjan. Bi rastî em mijara ku em bêjin mijbartiye ji bo Kurd hebatkarin an tiralin an jî bi çavayî dixebitin. Vayan çi karê min e, yani ji tecrübeyê min hatiye. Wek rojnameger ez piranî di beşa aboriyê de dixebitim û hema gelek deverên Kurdistanê wexta li Bakur bûm jî li Avrupayê dîsa baş û rojava gelek çiya em bêjin hevdîtin pêkanîn reportaj kirin û em bêjin dîsa hêla akademîkek la lêkolînê ve jî serê xwe pê re êşand. Belê, yani bi rastî Kurd çawa dixebitin, gorî milletê din, em bêjin di kîjan rewşê de re niha evay meseleyek gelekî girîng e û divê gelek hêlan ve li ser vê mijarê bisekinin. Belê, divê li ser vê mijarê bisekinin. Çünkü eger em vê meselê hinekî çareser nekin, em nikarin ne siyaseta xwe serrast bikin, ne çand û kultura xwe, ne malbata xwe, ne bajara xwe, ne jî jiyana xwe rojane. Yani mesele vê derî zengînbûn, feqîrbûn nîne. Mesele sermayedarî yan jî karkerî jî nîne. Berê ev jî hin meseleyê nav xwe danin ama hin millet henin cüreyek karekî em bêjin tercih dikin gorî wê ya diçin. Em bêjin mesela meseleya bankevanî pêşê bi tefeçûtiyê dest pê kir. Beyran bû pergala bankayî û faîzê em bêjin hevaya di destê cihûyan de bû. Wek çandek, wek kulturek. Em bêjin hin millet henin wek hostan in. Yani hostayê em bêjin dîwaran in, hostayê em bêjin marangoz in, necar in, wan kar û baran dikin. Hin millet henin em bêjin hêra cotkarî û çandiniyê ve pêşketin. Hin millet henin em bêjin hêra sawalvaniyê ve pêşketin. Hin millet henin hêra nêçîrvaniyê ve pêşketin. û gorî berê her milletek yekser tenê karekî nake. Karek bingeh e û li gorî wê jî karê din ji wê ya temam dikin. Tabii çi em bêjin veya reng û rûçikê veya em bêjin dide erdnigarî ye. Erdnigarî bi taybetî xwedan roleke mezin e. Yani herêmên welatên berf û baran lê zêde be yan jî herêmek zêde germ bin, çol û çolistan bin, hûn nikarin çandiniyê û cotkariyê bikin. Wekî em bêjin herêmên berfê, herêmên avê wê derê zêdetir masîvanî pêşketiye û li gor wê jî jiyanek hatiye ava kirin. Nod neh cireyê masiya û xwarinê wê zanin. An jî herêmên çol û çolistana lê dinêrin piranî bazirganî heye. Yani ji ber ku kervan, heywanan, barê heywanan ciyan diçin ciyê dûr û dirêj. Lê herêmên wek Kurdistanê em bêjin him sawalvanî, him çandinî, him cotkarî, him marangozî, him em bêjin diwar çêkirin, gelek cure kar û xebat lê min bikinin. Ji ber ku cihêrrengiya xwezayî van derfetan pêşkêş dike. Çand û kulturên li ser vê jî mezin dibin û di niha asta cîhan de hêla dîrokî jî hêla îroyîn jî em bêjin mora xwe şaristaniyê dane. Belê, lê di nav wan de gavek em berê xwe bidin Kurda, Kurd gelo aboriyeka çawa ji bar tune. Gavek em jiyana gundewarî dinêrin, piranî karê sawalvaniyê kirine. Cotkarî na, sawalvanî kirine. Erî cotkarî jî kirine, bax û bostan jî çikandine, ceh û genim jî çin çandine, gelek cureyê vê em dikarin bijberîn. Lê mesele ev tenê nîne. Ya bingehên ya merkezê navendê de cih digire sawalvaniyê. Sebebê vê herî giring jî ji hêra ev vegerekan binirxînin. Em bêjin erdnigariya Kurdistanê ji bo xweparastinê derfeteke mezin dida yani ama kawa em bêjin sawalvanî gava êriş çêbibe ciyekî herb hebe şer hebe hûn dikarin em bêjin hezar pezê xwe, 10,000 pezê xwe bi sedan em bêjin dewarê xwe vana hildin wê derê barkin, konê xwe rakin, çadirê xwe rakin û berê xwe bidin ciyekî dûrî şer. An jî 10 kes, 20 kes dikarin vî pez, dewar, heywan, hesp, ker, mal, milk her tiştî barkin bin
êdînê jî ciwan vegerin xweparastinê bikin, beşdarî şer bikin. Di dîroka Kurdistanê de ev gelekî qewî bûye. Ji ber wê kes nikare Kurdistanê zeft bike, kesê ku hatine Kurdistanê bimînî jî hûn nikarin bimînin. û di vê erdnigariyê, di vê coğrafyada bi hezaran salan Kurd mane. Eger zevî biya, ew zeviyê bihata şewitandin, ê bihata talankirin, cihekî sabît e hûn nikarin zêde. Bax bi bostan ve ê bê talankirin, rast êrîşan robiro bimîne. An ji gelek tiştê wek vêya. Lê li Kurdistanê hin civhatên din jî hebûn. Civhatên ku hêla hostatiya xwe, hêla cotkariya xwe ve Kurd bûn hebûn, ewana jî dîsa li bin mahiyeta Kurdan de bêjin jiyana xwe dewam kirine. Ji ber ku Kurd wek me got hêzê xwe ê piranî ji bo şer dikaribûn amade bikin. Bêhtirê wana em hindikihiyê wana tenê sawalvaniya re, xebatan re mijûl dibin. Ev meseleyek e parastinê ye, meseleyek e yek jî wexta ku bez bi dewarê we hebe, hûn arîstokratin, rewşa we gelekî baş e. Çima? Hemû şîraniya xwe dikarin jê bigirin. Hemû em bêjin cilûbergê xwe dikarin bigrin, him çerma dikar bikin, hem hêriyê dikarin bikarbînin, him em bêjin goştê wê dikarin bikarbînin. û dîsa em bêjin herêma Kurdistanê hêla hêşînayî ve ji gelekî kêr e, hûn cureyên hêşînayî top dikin, wana heşt dikin, zivistanê wan jî bikardînin. Hûn van hebûnê xwe, dehlûdanê xwe diçin dehlûdan ra yan jî fêkî û zevzêyan ra ên ku çandiniya vê dikin wan ra trampe dikin, didin û dîstin pev diguherînin. Bi vî avayî hûn dikarin rewşa aboriya xwe hîç bêpere ne hewceyê kesî min bi salan dewam bikin. Li ser vêya Kurdan çandeke gelekî berfireh jî ava kirine. Jiyaneke nîk û tev û nîk teşî tevn hebe ew çandin pêşketiye. Nexşên tevnê binêrin, xalîçeyan binêrin, êmeniyan binêrin, carciman binêrin, cureyê wana binêrin, torbe û terîsan binêrin, xwecikan binêrin, nexşên li ser wana binêrin. Hûn eva jî xwe re çandeke hem berheman çê dikin, hem jî çandeke pêşxistine li ser vê ya. Lê em veger rewşa îro çi ye? Rewşa îro çi ye? Ya mesele ew e. Ewa din hezaran sala. Em dikarin rexne jî bikin, em dikarin pesnê xwe jî pê bidin, gelek tiştan bêjin. Ama wek destnîşanek, wek tespîtek em ya bidin aliyekê. Lê gava ku em bêjin Kurd berê xwe dana bajaran, destxebatê kirin, yani pêşê em vêya raçak dikin, li bajaran, li gundan, ber bi bajaran çûne û xebatê bikin. Kurdên ku çûye bajar, destpêkê bi taybetî jî piştî şerên cîhanê ê duyemîn, ne tenê Kurdistanê hemû deverên cîhanê ji gundan ber bi bajaran koçberiya mirovan çêbûye. Ev Afrikayê jî wisa ye, li Amerîkayê jî wisa ye, li Ewropayê jî wisa ye, gelek deveran wisa ye. Ji ber ku derfetên pîşesaziyê, derfetên xebatên çêbûne û dîsa em bêjin danûstendina pere di jiyanê de rola wê erkê wê hatiye xuyakirin, gava ku tu pera kom bikî, tu dikarî sermaya xwe jî pê çê bikî. Berê gunda wekî serê salê em bêjin tu çi hilberinê dikî havînê wê em bêjin amade dikî beşek wê dixwî adinê ji zivistanê ji bo zivistanê di hêla yekî zivistanê ji wê dixwî havînê dîsa ew çerx wisa dewam dike. Bê pere jî dikarî dewam bikî. Hezaran salan. Lê êdî bi kapitalizmê re, bi modernîzmê re hewcedariya mirovan guherîne. Zengînbûyîn, mefhûma zengînbûyînê, pereqezençkirinê yan jî guhertina tevna jiyanê ketiye rojeva hemû mirovan. Kurdan jî para xwe ji vêya girtine. Û ciwanên Kurd êdî bi dil hewaz biçin bajar, li bajar karekî bikin, xebatekî bikin û jiyanekî ava bikin. Eva xewn û xeyalên wan şên dikir. Ên ku derfetê dîtin diçûn em bêjin li Bakurê Kurdistanê, diçûn Amedê, diçûn Meretiyê, diçûn em bêjin Elezîzê, diçûn navendên bajaran. Lê ên ku wêya nediman berê xwe metropolan didan, Stenbolê didan, Enqereyê didan, İzmirê nizam bajarên Tirkiyeyê. Li başûr jî wisa bû. Rojhilat jî wisa bû. Başûr jî Rojava jî wisa bû. Mesela lê dinêrin niha li Şam û Helebê gelek Kurd henin. Herî polîtikayên dewletê ama daxwaziya gel ya xebatê jî wisa hebe. Dîsa Kurd li Bexdadê jî hene.
Dervey mesela şer bu xebatê çûn dîsa Musul bajarekî mezin bû. Wê derê jî bicûbûn ji bo xebatê bikin. Berê em bêjin Hewlêr, Silêmanî ev qas mezin nîbû. Silêmanî berê merkezeke çandî, kulturû û mezin bû jî. Lê Hewlêr ev qas mezin nîbû. Piştî azadiyê ev qas pêşket. Kurdiha li Tehranê jî henin. Hejmara wana gelekî zêde ye. Dîsa bajarê mezinê Îranê. Ji ber xebatê û daxwaziya xebatê modernîteyê bi vê avayî çû. Belê ev jî yek jî bi taybetî piştî salê heftê heştê hatin Avrupayê jî Kurdan berê xwe dan Avrupayê jî li deverên Avrupayê wê derê jiyana xwe devam kirin û dest xebatê kir. Belê vaya jî em dikarin fehm bikin. Lê gava ku berê xwe dan bajaran çi kirin? Hostatiyek tune, zanistek tune, fîşeyek tune, hunerek tune. Wê wextê gotineke Tirkî abi ne iş olursa yaparım. Yekê min çi şogil dibe ez dikarim bikim. Çünkü tiştekî ez nizanim. Tu çi bidî ber min ez dikarim wê bikim. Wê wextê tu nikarî karekî hişmendî û zanistî û pêşketî bikî, hostatî bikî. An jî gereka tu ji nû ve dest pê bikî bixebitî tiştekî hîn bibî. Mixabin piraniya Kurdan karên zehmet kir. Bi avahiyê saziyê dest pê kir. Yani înşaat. Piştre em bêjin xizmetguzarî, cura xizmetkarî kirin. Ji hemaliyê bigirin, em bêjin xebat kariya fabrîkayan bigirin û em bêjin paqijî, karê paqijiya restoranan, loqantaya nizam çikan bigirin û gelek karbarî cihê û zehmeta xebitî. Vê axiriyê em bêjin bi taybetî li Tirkiyê devletê lê nêr sermaye wê tune ye. Sermayedarên Tirkiye jî ev qas zengîn nîbûn. Yani ne li gorî Tirkiye dibêjin di asta cîhanê de nikarin reqabetê bikin. Mesela Tirkiye derfetê wê hebûn, pembo hebû, hilberîna pembo ama vêyan nikaribûn hilberîna wê bikin, bixin cil û berg û bifroşin. Gereka karkerî erzan be. Kurd bûn derfetek mezin. Kurd him zeviyên pemboyan da xebitîn, bi awayekî zehmetî royê belkî 16 saet pembo kom kirin li Edenê, Çukurovayê û deverê nêzî Kurdistanê, Entabê. Ev pembo piştre em bêjin bû bar hat em bêjin Stenbolê metropolên Tirkiyê wê derê di fabrîkeyên tekstîlê de bûn mijara xebatê. Dîsa wê derê xebatkar Kurd bûn. Bi vê avayî hilberîneke erzan derfet da ku sermayedarên Tirkiyê di asta navnetewî de reqabetê bikin, tekstîlê bifroşin. Piştre ev jî em bêjin zehmet bû. Bangladeş, Çîn, dîsa em bêjin Mısır wana daha erzantir hilberînê dikin vê gavê. Tiştekî din mesela şirketên Tirkiye ê mezin salê heştê, heftê me Erebistana Siûdî gelek şogil digirtin. Wek müteahhitî Libyayê gelek şogil digirtin. Em piştre em bêjin derî vebû çûn Rusyayê xebitîn, çûn em bêjin Asyaya navî xebitîn û hin deverên Avrupayê xebitîn. Xebatkarê wan çi ne? Kurd. Li Tirkiye jî wisa, li welatên Ereba jî wisa aynı van deveran Kurdên Rojava jî diçûn. Kurdên Başûr jî ê Rojhilat jî diçûn dîsa van welatan wek karker dixebitîn. Bi destan dixebitîn. Belê gavek dîsa pêşketin di vê pêvajoyê de, di vê merheleyê de ew Kurd karê xwe de êdî bûn hosta. Dest pê kirin hinekî karê em bêjin qebale yan jî götürü yan jî wek müteahhit bi awayekî din ev kar dewam kirin borin. Bi awayekî din ev kar dîsa dewam kir. Niha îro gêştine sermayekî. Lê em cureyê sermayeyê binêrin dîsa ji ku em bêjin vî karî dest dixin. Lê binêrin hêla tekstîlê, hêla avahîsaziyê, hêla turizmê, hêla em bêjin gastronomî. Gastronomî gotî yanî restoran, kafe, karûbarî wiha, otêl hemû di navê veşêran. Yani karê zanistî tune. û vî karî jî bi taybetî çawa dikin? Bi desta dikin. Yani bi desta Kurd jîrin. Sibê zû şeveqê radibin heskî zeviyan da gund be, heskî sewalvanî be, heskî bajarekî mezin be,
ام بيجن خدان اوتيل به چه به برا به سبيز و بربانگی رادمن حیا درنگی ایواره دخبت خودی کارجی دخبت خبات کاری وجود دخبت او اندام مالباتیش دخبت هر کس خود ایشینه شو وکن سرمایه تو نه تنی کده بسایه وی کده کارون وان کی ماسی خو همو ترافی بکن دیمنر مالباتک سرمایه تو نه تشته تو نه چه دکانه کی دگره و هر کس دست خود ده هفته به هفراد خبتن وی دکانی خورد کم پیش دخم قزنجه کشی دست خونو پیش راجی هم بیشن اگر هف بگرن دکانه که بکن 2 هفت 3 هفت 4 هفت پیش بکوه آنجی رانج مخابن و سایه بشتی وقتا که او کار زحمت دبا سبب هف دکوه هناك دیشن برا را شاردکه جن و میر به هف دقتن زاروب سوی دیمینه همینا که وها گلک زیده یعنی یک سری خو ایدر را دتوینه لیبنرن آقای براستی یه آخری گلک پرسکویکه بری ناف کرده دا جانه که کولکتیف هبو ام بیجن سربره که مالی هبو ناف مالی دا ام بیجن مال مزنک ام بیجن حشمند عقلمند رید دا شیرت دکر و دگوتن کار و خبات و اوه وی آوه هرکس گوراوی دا بو گوری ویدی چو حرمت هبو سیانت هبو ام بیجن دانشتندن گوری هبو آنچ دنام مالباتی دا ام بیجن جوانه که مالباتی جیر بو نه یعنی وقت عادتی برای مزن ام بیجن سرور جمالیت کرد ما اگر یک دنام مالی دا جیری و جهات بجی هر کسی ریاوی ود کرن ویا سرور جمالیت کرد هیسا کراوی دا اما به مدرنیزم ایران شکل در کنش ایدی برا راد که بر رقابت جنو میر که هبر رقابتی دکن مفتاریوان جهنن نکر رد دکن یرکان بنا فهم بکن از بجت وی کاری که اجد کارم وی کاری بکن اودن بجت وی کاری که اجد کارم وی کاری بکن وی داره گره که آهنگ که هفبش او کاربشیه که به لیمه خوابن پروبلما کرده یا مزن اوه ارگانیزاسیون آهنگی نکارم به هف را بمشینه جبر ولی بنر مثلا ارتاقی هفکاری من شغلین هفبش نامش بشتی وقتا که هلد باش هف دکف تو لیدن هری برای که بجه دکانه که دو برای هف رانو کاری داره کن برای که دن دچه همبری ادنی دکانه که بد که دبر راقبی به هر دوچه هفته دکشن مشتری هفته ددزن هم مسابقه بیش رقابت که نباش و زیانت در هفته آنجی سبب وی آوایی گلک منا کنه هفته دخیدن یک ام بیشن تشتکی دکه ویدن ویا دخیده دچه ایدنی ایدی بسالان بلکی هفته خبر ناتن صحبت هفته ناکن عشیران دکن مالبات دکن و وی تشتکی وکی مگو با ویکی فیزیکی جهیر خباته با هر کس فداکاریت که خودشینه جان خودشینه بدن خودشینه لیبری کسی که رب بجه حیران نحو جهتو افقاس تو بیشینه وره هنا كي حسابم بك حقوق افقاس نيشنه ve kargahı planu sazmaniye kadın bike kredi bigre em bejin xabatkaran bigre demek direjem bejin pergal ekibi der ruştandın gavaktu naxoş kebi karkar naxabete ratuji افقاس neyşi yani افقاس kedi derejini jbuane ki ravşatte baş be ama jiyan deste çe huzura malate aramiya malate namine خوش برا جن میر زاروک هر کس هفته کبه وقت نبینین بچن زیارت هفته بدن بستین صحبته که بکن نظام چه بکن چاک ایوه وقتی گرگاه که خوب اینه پرگاه خود ساز بکن ایبو ویش گرگاه تو پلانسازیه بکی پلانسازیه که کارساز işveren, iş adamı, business person. Yani tişte haya gerek tabii ki. Bu veyajı bir rastici برنامه yakın da şimdi disa peşkeş kırgım mefhum revberini. Reyxistin u revberin.
rêxistin û rêvebirin gereka di çanda me de mezin bibe. Lêbîne du peyvê xweşik jê rêxistin û rêvebirin. Gereka karê xwe rê bixî, karê xwe rêva bibî, pergala vêya bibînî. Eger em kar û barê xwe, mala xwe baş rê bixin, em dikarin siyaseta xwe ji serrast bikin. Em dikarin pirsgirêkê xwe netewî jî serrast bikin. Ji ber ku ji destpêkê dîsîplînek pergalek tê avakirin. Ev pergal zarokan jî hîn dike. Berê hêza dest girîng e ama hêza mê jî girîngtir e. Divê em giraniyê bidine mêjî, heşmendî, plan û projeyan û vê hêlêva jî bi rastî ev teknolojiya ku pêş ketiye jî him derfetan dide, him jî gerek em vêya fehm bikin zêdetir xwe biêşînin hêla mêjî ve vêya hîn bin. Eger em teknolojiyê fehm nekin, ên ku teknolojiyê bikar bînin, ew ê hergav bibin serwer, em ê jî bibin ber perçeyeke xebata wana. Ne ku em bêjin xebatkarê wan, perçeyeke xebata wan e. Çünkü robotê kar bikin. Robot êdî ser mirovan re be. Mirovê jî ancak bibin perçeyekî wana. Ciyê ku robot nikar bikin mirovê we topî dikin. Belê, dem derbas dibe, roj derbas dibe, bi taybetî jî kiraniya Kurda, çi Başûr, çi Bakur, çi Rojhilat, çi Rojava dibe bila bibe, Kurd ciwan in. Ciwan dibe hîn bibe. Dibe hîn bibe. û nayê wê maneyê ku mezin jî hîn nebin. Mezin jî gereka hîn bin. Ez tiştekî ji wara bêjim, minakekî bêjim. Sovyet wexta ku têk çû hilweşa pergala Sovyetê, tesadüfî min rojnameyekê de xwand, dibêje kesek pêncî salî, şêst salî, yani ew kom e emrê wana em bêjin derbas bî wisa bêjim wê wextê dest pêkirine diçine qursa kompîterê, kompîter çawa dixebite, bilgisayar çawa dixebite. Wê hîn dibin. Ji nû ve ji bo Sovyetê tiştekî nû bû. Hemû cîhanê ji kompîter hê nû hebû ama wana diçûn yani emrê xwe nedine, yani temanê xwe nedine, ez karim pîrim êdî destê min nayê nedigotin, diçûn hîn dibûn. Ji ber ku hîn bûne, hînbûnê hîn bûne, hînbûnê hîn bûne, fêrbûnê hîn bûne, zanistê hîn bûne, dîsîplînê hîn bûne. Ama aynı temelde gelek mezinê me hebûn min xwe dîtine yani malmezinê me got heyran kerem kin yani ew ê yani herfan hîn bibe. Çi tîpê erebî çi tîpê latînî. Yani rojnameyekî bixwînin, gazeteyekî bixwînin. Bixwînin çi dibe, çi diqewime. Na, digotin emrê me derbas û ez ê vir û pêva çi hîn bibim. Ez ê vir û pêva çi hîn bibim. Mixabin ev zihniyet niha derbasî cîwana jî bîye. 15 saliye, 20 saliye, 30 saliye, 40 saliye, 50 saliye her çi dibe bila bibe hîn nabe. Belki hin tiştene ya dibe elê zarokê min nizam em bêjin ew ê hîn bîye, kompîterê hîn dibe falan filan na ê tiştekî dest me hemûyan daha êdî teknolojik gurî herkes her tiştî hîn dibe. Na ne rast e. Tenê em vêya bi kar tînin. Telefonê, kompîterê, nizam çi tişta em wana bi kar tînin. Em çê nakin, em tiştekî lê zêde nakin. Tiştên ku wana pêşkêş me kiriye ancak em vêya mitaleyê xwe dikin, wextê xwe tûj dikin. Em xwe midaxele nakin. Ji bo midaxeleyê rastî jî zanisteke cuda lazim e. Belê, Kurd bi destan dixebitin, em vêya bizanin. Kurd milletek jîr e, jêhatiye, ne tembel e, ne tiral e, ne bêkêr e. Ji ber ku hemû deverên cîhanê çûne Japonyayê, hatine Avrupayê, çûne Afrikayê, çûne em bêjin kîjan deverê cîhanê, Tirkiye, welatên Ereba, Rojhilatê Kurdistanê, dest pêkirine bi awayekî karek ava kirine. Bi awayekî xîret dikin, bi awayekî dişixirin, bi awayekî pere topî hev dikin û dixwazin xwe bigînin ciyekê. Ev serkeftinek e. Lê tenê bi destan nabe, bi hêza destan nabe, bi hêza zanistê jî lazim e. Bi hêza zanistê dikarin zêdetir pêş bikevin. Zêdetir qezenc bikin. û hêza zanistê karê yek kesî jî nîne. Hevkariyê dixwaze, destekariyê dixwaze, sazûmaniyê dixwaze. Ji bo vê hewce ye em cartin xwe vegerin, cartin fransaziyekî bikin. Belê, we temaşe kir,
و زحمتیت از سپاسیا ودکم تنی رجای منه ببن آبونه دیسان بجن بعجبینن و دوست هوالان رجی و پار بکن برا ویدیوی ما بر گلک بگوارن اف مسئله تنی هر کس برا خودن مجاری سیاسی وهایش مسئله که من روزانه یا جیانا مایه گرینگ تره حتابی محرومیان دکه از دخوازم جاری هایا زیاده بکم پیشکش و بکم هونجی فهیله و دستکاری بدم که امنش کانال خو فرح بکن بگینن هر کسی هم زمانی خو خوشک هم به کدا خو هم بزانستا خو هم به هفرا بدم بیستین بله سپاسیا ودکم مالا و آواب